Piştî şer û pevçûnan, duh demjimêr heştê êvarê hêzên YPK'ê yên bi ser Partiya PYD'ê ve û Odeya Operasyonên Lebbeykê ya Oxtah li taxa Şêx Meqsûd ya bajarê Helebê li hev kirin û peymanek îmze kirin. Li gorî rêkeftina nuh di navbera Odeya Operasyonên bi navê Lebbeykê ya Oxtah û YPK'ê de, divê di heyama 10 rojan de YPK'ê mercên rêkeftina ku di navbera her du aliyan de di roja çarê vê mehê de îmze kiribûn bicî bibe. Ev rêkeftina nuh bi metmaneya Firqeya 16 ji Artêşa Azad û kombûna Festeqêm Kema Umir tê li ser bingeha ku her du aliyên şer ji deverê vekişin û hêzên aliyên metmanî cihê wan bigirin û dema pêkanîna van mercan jî 10 roj in, ji demjimêr heştê êvara duh dest pê dike. نحن وحدات حماية الشعب في حي الشيخ مقصود بالنسبة للمشكلة اللي حدثت اليوم مع الأخوة من الجيش الحر نحن نرفض قتال أي فصيل وما بدنا أي مشكلة مع أي فصيل. نحن والأخوة الجيش الحر متواجدين على الجبهات مع بعضنا، نحن أخوة في خندق واحد. المشكلة اللي حصلت اليوم هي عبارة عن سوء تفاهم أو مشكلة صغيرة. Duh şer û pevçûnê di navbera her du aliyan de derketibûn û di encam de li gorî YPK'ê 10 çekdarên opozisyonê hatibûn kuştin û şervanekî wan jiyana xwe ji dest dabû. Di çarê vê mehê de her du aliyên navborî daxuyaniyek hevbeş belav kirin û tê de li ser çareserkirina kêşeyên taxa Şêx Meqsûd li hev kirine. Li gorî wê daxuyaniyê ku ew endamên YPK'ê ku jina Ereb li taxa Şêx Meqsûd girtibûn û eşkence kiribûn, radestî Komîteya Şer'iye Odeya Operasyonên Ketîbeyên Navborî bê kirin. Da ku lêkolîn bi amadebûna nûnerên YPK'ê û aliyên şer'î bi wan re bên kirin. Her wiha li gorî daxuyaniyê ku wê taxa Şêx Meqsûd wek taxeka rizgarkirî li Helebê bê destnîşankirin û tu cudahî di navbera wê û taxên dun de tune ye. Û ew tax nakeve di bin desthilatdariya Rêveberiya Xweser ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandine. Daxuyanî her wiha tekezî li ser giringiya qedexekirina pişkinîna jinan di hundirê taxê de. Her wiha her aliyeka opozisyona Sûriyê dikare derbasî taxê bibe wek her taxeke rizgarkiriya Helebê. Di dawiyê de jî daxuyaniyê eşkere kir ku divê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hemû girtiyên Kurd û Ereb yên di zîndanên asayîşê de berde. Her wiha hewl bên dayîn da ku hemû girtiyên Kurd di zîndanên grûpên cuda yên opozisyonê de bên berdan. Û biryar e ku roja duşemê ew rêkeftin têkeve warê praktîkê de û divê di heyama pênc rojan de hemû girtî bên berdan. Odeya Operasyonên Lebbeykê ya Oxtah ji her yek ji Eniya Kurdî, Eniya Şamê, Tevgera Ehrar Eşşam, Firqeya 16, Ehfad Es-Selatîn, Feyleqê Eşşam, Tevgera Nureddîn Ez-Zingî, Ketayibê Şoreşvanên Şamê û Eniya El-Nusra pêk tê. أحرار الشام الإسلامية كتائب الصفوة الفوج الأول جبهة النصرة حركة نور الدين زنكي.